Yarizan timen İspanya destpêkirina va yariyên La Liga'ya rad dikin de demekî de ji ber vayrosa korona ev xol hatiye ragirtin. Federasyona Futbola İspanya û desteya timên La Liga'ya li ser wêyekê reketine ku kar bû wêyekê bikin de ma hevda yariyên xulê careke din dest pê bikin. Bi taybet eger hato rewşa saxlemiya wî welatî berev başbûnê ve çû. Radyoya Kadena Ser ya İspanyayı dibêje eger destpêkirina va yariyan aloze. Jiberko kaptenin timin İspanya de balavukeke fermida, reb desteya yarizanin İspanya daya da xwaza garantiya tendrustiya tamam biken. Kujaliye wazarata saxlamiya ve velati ve bu vere diyar kirin jibu veyke kujarak edin dez biyar yan biken. Erwa afiye kirat kirya le pish dergeyen daxisti rahinanin kujarak edin dez biken. Le gori medya İspanya yarizan, matrisiya xwa gehandina wazarata saxlamiya ve encumana bilintiya varisha İspanya, ku metirsiyên tûjbûn bi koronayê hene li egerê destpêkirineva yariyên La Liga ji ber vêyekê ew amadenîne bêy garantiya tendurustî yariyan encam bidin. Bi taybet di wê civînê de ku kaptinê Real Madrid û Barcelona jî amade nebûn, helwesta her du tîman bû destpêkirineva yan jîna diyar nîye.